Ev karwanê dawî yê koçberê Efrînê ye. Ji derengiya şevê ve wan amadekariyên xwe kirine da ku vegerin li ser cih û warên xwe. Ev karwan ji zêdetirî 1000 malbatên ku li Qamişlo û Hesekê dimîne pêk tê. Koçberên Efrînê kêfxweşiya xwe anîn ziman û gotin, Piştî salên dirêj ji koçberiyê em vedigerin, em spasiya herêma Cizîrê jî dikin. Bi xwedê em pir kêfxweş in. Vegerekî yanê em bi serbilind e vedigerin bi miletê xwe re em herin wê derê. Bî 9 sal e me pir êş kişand. Miletê me wir de jî êş kişand. Û yanê inşallah bi xêr û selamet em herin. Yanê Efrîn bî 9 sal e me nediye yanê ew xwe başqe heye yanê nekakî başqe ye bes ata çi merakê derxînê mere nikanê derxînê yanê hingî mere yanê bi êş e. Berî her tiştî em li Dêrîkê bin em spasiya gelê Dêrîkê dikin. Yanê çi koçberiyê hatin bi dilekî pir mezin ew mileta îstiqbal kirin bi hezkirineke yanê û em dîsa hem yalî wanî îdarî de hem civakî milet de xêrxwazê wan a yanê milet neqesirandin em spasiya wan dikin saeta wan pir xweş piştî em çar sê cara em koçber bin yanê milet jî miletê Cezîrê tevayî jî bi wacibê xwe re bî yanê wacibê xwe re bîn li ser vê miletê Efrînê yekî koçber bîye. Em pir kêfxweş bîne û erê lawê min çûyî meselen şehîd e, serî serî min pê bilind e. Yanî em pir kêfxweş bîme ez darim Efrînê bes ez çîşkê ez ew bîme lenî lawê min meraq vê re ma meraqê Efrînê ye. Lana ku jî em diftilin Efrînê yanî bi ser axa xwe û welatî me re nabe yanî başqe ye. Çiqo me re li welatê xelkê me re ki biftile yê xwe. Elhamdulillah ji vê rûyê re dîsa em ê diftilin û me jî me pir yanê ew dî êşek û zehmet û malê me jî xerab bûn, mirij jî çêbûn û gî. Berpirsê Kombenda Efrîn a Civakî Îbrahîm Heftaro anî ziman ku heta vê gavê jî hin kesên ji deverên din ên Sûriyê di malê Efrîniyan de asê mane. Em daxwaz dikin çi terefê hikûmetê dibe çi terefê rêveberiyê xweser dibe we peyman dayê gudîna we got her Efrînîkê vegere vegere mala xwe. Mixabin ana hinekî muşkule hene. Hinek erebên ku ji deverên din î Sûriyê derketine Efrîn naxwazin derkevin. Em bi hêvî ne soza ku bi Efrînê re hatî dayîn bê pêkanîn ku ew kesên ku di mala Efrînê de bê derxistin. Ji ber ku piştî neh sala goçberî yek li pêşiya derê mala xwe carek din bibe goçber, ez dibêjim goçberî herî zehmet e. Em bi hêvî me soza ku dane Efrînê pêk bînin wê kesana ji wir derbixin. Li aliyekî din jî endamê Tîma Serokatiyê ya Hikûmeta Veguhêz a Sûriyê Mistefa Ebdî jî ji Nûçe TV re got ku ji bo kesên vedigerin li Efrînê alîkariya wan tên kirin. Li Efrînê jî mudîrê mentiqa Efrînê wana li hêviya milet in ku vegerin cê xwe. Çi îhtiyacatê wana hebin ji wan re teqdîm dikin înşallah. Yê ku mala wî na hinek xerabî tê de hebe û teslîhat jê re lazim bin, 2000 dolar distîne ji bona wan teslîhatê xwe û tiştê xwe bike. Yan ê xaniyê wî tune bijî kiriya çend meha didênê heta ew dibê îşê xwe bi serî bike. Piştî bidayîbûna karwanên koçberên Efrînê niha çaverê ye ku vegera koçberên Serê Kaniyê jî pêk were. Wecîh Ebdî, Nûçe TV, Qamişlo.